Ji bernameyekê dê dem baş temaşevanên hêja em bernameyek nû li pêşberî we ne. Em li gundê Bêcirmana girêdayê Kercewsê ya Batmanê ne. Belê wekî ku hûn zanîn demsal demsala payîzê ye. Kesên ku bax û baxçeyê wan bostanên nû hene amadekariyên zivistanê dikin. Li vî gundê jî ev gund jî gundê her kes hatiye ser mexsera li vê derê tirî, benî, sucûq gelekî tiştan çêdikin. Em jî di nav baxçeyê tiriyê de ne, nav zeviyê tiriyê de ne. Îro em ê benî çêkin, sucûq çêkin. Lê karekî çawa ye? Zoriya wî, zehmetiya wî, kedekî çawa tê de ye? Em ê bikevin nav kar û em ê hîn bin. Belê ez amade me ger ku hûn jî amade bin Em dest pê bikin. Temaşevan li jena me biçin nav tiriya lê beriya wî mêvanekî me heye. Bi rastî em îro mêvanê wî ne. Ser û çav nêşe. Em hinekî dikarin we nas bikin, temaşevanên me we nas bikin. Hûn bi xêr hatin ser çava hatin. Belê. Ev der bê cirman a. Em hatine ber devê kûrikê jê re dibêjin. Em dimsê çêdikin, basîqê çêdikin. Belê. Em helîlê çêdikin. Em ê vêga tirnî mezrone jê bikin. Belê, em ê niha biçin. Em ê niha biçin. Bi hev re jê kin. Em ê bi hev re tirê mezrone jê bikin. Em ê bêxina em ê biesirênin û em ê êgir di bin de bikin. Em ê xine dims û basî, xelîl, benî. Belê. Belê wisa be em êdî êdî bimeşin, biçin. Em êdî êdî bimeşin temaşevanên nêja biçin, tirê xwe biçinin, bixin vê qaseyê ku hûn dibînin. Piştî em ê bînin ka bi derine çi derkeve holê. Wisa be em biçin. Temaşevan nija name tiriyê xwe berhev kir ji de ji perewkê ji komê tiriya jê kir. Erê. Navî tiriyê çi ye, taybetmendiya wî çi ye? Kekê me jî me çima van tiriya çinê dikarî ji me re Ev tirhê ana ke tirhê mazorone jê re dibêjin ji bo yî dimsê ya, ji bo yî helîlê ya, ji bo yî benî ya, ji bo yî basîqê ya û heta ku dibê kevê heyva deha da em tênin em jê dikin em tênin devê mahserê em li wê dê esara wî nakê dikin û em tevêjine beroşê agir tevêjine bin û te dibê bêxe benî, te dibê bêxe helîl, te dibê bêxe basîx. Belê. Çend me hûn li vê derê ser têlîse kirin? Şeş heft meha li vê derê. Şeş heft me hûn pê re eleqedar dibin ne wisa diçin. Em cot dikin û îlac dikin û em lê dimeyîzênin, baxima wî dimeyîzênin. Zehmetiya wî gelekî. Zehmetiya wî nake gelek heye belê. Çirîna wî jî gelekî ji min re zehmet e, ser agir hê zehmettir e jî. Tiştekî qolay nîne. Rast e. Ê wisa be em biçin ser mehsera xwe temaşevan neca me tiriyê xwe qaseyek çinî. Na me biçin ser mehserê. Wisa be ez vê aliyê bigirim, kekê me jî tu jî wê aliyê bigire. Em hêdî hêdî biçin ser masera xwe. Temaşevanên Necat bi bernama xwe da em li gundê Bêjirmana girêdayê navçeya Kercewsê ya Batmanê bûn. Bi rastî îro em karekî cuda yê demsalî derketin pêşberî wê. Bi hevdu re em ketin nav rezên tirya û li wê derê me hinek tirya berhev kir. Çinan ji ewkê ji nav tirya nav baxçeyên tirya. Bi rastî Ew beşinekî beşekî zehmet bû ji bo min. Çawa zehmet bû? Ji ber ku min xwe te wan tiriya ji darê kir, jê kir xişte selikê û heta tijî bû. Piştî ku tijî bû jî ew selika ku tijî bû tirî min bar kir û anî ser mahserê. Ev der bêcirman a, em jî hatine nav rezê xwe. Em tên li navê çerpênc heyva dimênin. Kirin û em tirê wî nakê tirê mezrone ya, yê mewîja ya, yê tirê reş a, yê mewîja û yê binêtat jê re dibêjin em têxine mewîj. Yê mezrone em têxine dims, benî û em têxine basîx, helîl. Em li vê dê cohtê wî dikin, em kesaxa wî nake dikin, em lê dimeyîzênin û em îlaç dikin. Û em halo li nav re zimeyînin. Walla karê wê nake hebekî zor a. Hebekî zaf zor a. Mera 4-5 heyva pê ve ba heta got te bî tirhê mezrone tu jê bikê bêxê dims. Çê gunda wilo ya. Temaşevan ne niha em ser mahserê ne ev der mahserê ne wisa. Ev der mahsere. Niha ev der mahserê em serin me tiriyê xiste torbê. Tiriyê mezrûna. Niha jî tiriyê mezrûn. Mezrûna. Mezrûne. Ev tiriyê mezrûne jî bûyê demiz benî û soncox çêdibe. Niha ez pê lê dikim. Gele ava yê tam derkeve ne wisa kekê Mecîd. Tevê vê beroşê de. Belê. Niha av ji vir em pê lê dikin. Pê şîraniya wî ava ku nav da hemû dikeve nav vî beroşê. Piştî ku beroşa me yani ev dere biqede xelas dibe em diberdin beroşekî dinê û binê pê dixin wisa binê agir didin. Ez niha perçixînim. Biperçixîn. Ew lê lê biqulbêne. Carna biqulbînim ne wisa torbe. Carna jî Tamam. Ew lê biqulbêne tamam. Awsa. Çawa? Vê jî lê biqulbêne. He bikim du he du qat. Tamam. Wisa xweştir avayî dertê. Temaşevane ji destê me sime hemû bû şîranî. Şîranî wê gelekî zêde ye. Tiriyê we îsal çawa ye kekê Mecîd? Tiriyê me baş e. Belê. Hin dev hin devera dibêjin îsal tiriyê me ne baş e. Na na yê minî baş e. Yê gundiya geleka jê wela xirab bûye. Yê me normal e baş e. Belê. Hûn her sal tên ne wisa? Ha em her sal tên evê dirê. Hûn difiroşin an jî tenê ji xwe re çêdikin? Na em ji xwe re çêdikin. Ji bo Heke xwe gozêde bê em didin dost û mosta hevalê xwe re. Bi rastî temaşevan ne ja ev beşî gelekî zehmet e. Vê beşê danekî pişta miro dêşî. Divê zinekî baldar bim ji bo nekevim jî. Car din bizivirînim kekê Mecîd. Lê biqulbêne. Wisa biqulbêne. A vî şeklê. Ez ser de nekevim. Na na nakevim. Tu te girtiye te xwe girtiye. Wala belî nabe. Na na te xwe girtiye. Hinek yekî wisa qelew be kîloyî zêde be derkeve baştir dibe kekê Mecîd. Kîloyî got zêde bin ha. Baştir dibe çixe. Belê piştî ku me tirî xwe ji nav rez anî û ser mahserê vê carê jî wan tiriya me xiste torbeyekî. Piştî ku me xist torbeyekî jî me devê wê xweşikî girê da. Piştî me girê da vê carê jî me amadekariyê xwe kir, çîzmeya xwe xiste piyê xwe û em ketin ser torbê, ser pêl torbê kir. Her çiqas me pêl torbê kir av ji wir derket, ew ava tiriyê, şîranî jê re dibêjin, ew şîraniya wî derket me xiste sîtilekî. Piştî ku me xist sîtilekî vê carê jî ciyekî din jî me paland ji ber ku ew qirajeyê tê de nemîne. Vê carê jî sîtilekî gelekî mezin hebû, binê wî de me agir pêxist û tiriyê xwe me keland. Em me hat me tirê mazrona me çû jê kir. Me xiste sandiqê de em tev de çûn me anî devê mehserê me perçiqand. Wava înakê me berda beroşê. Piştî saetekê dua heta ku tam hate xwarê kelayê wê nakê em ê kine dims yan em ê kine helîl yan em ê kine benî. Ava şê dimsê ava yanî. Bê temaşevanê nêja niha me em çawa bikin û seb hêlin yan jî bînin vê pêş. Tamam aynı fark nake tiştek nabe yani tiştek o pêk het kar bû. Erê temaşevanê nêja niha em çûn nav rez me tiriyê xwe berev kir çinî xiste qaseyê anî û me Hinekî di nav torbeyê de erçixand. Piştî wî jî em derbasî cihekî din bûn. Ji ber ku hinekî çêkirina dimsê û benî û sunciq hinekî demekî dirêj dixwaze. Em niha li cihekî din ne. Em dikarin te nas bikin keko? Ez Abdulxaliq. Belê. Ji gundê Bêcirman pêşika hûn hemû ser çavan re hatin. Sax bin em gelekî spas dikin. Niha ez tiştek bipirsim. Em li vir çi dikin? Me dimsê xwe niha dimsê me dikele. Ev dimse. Erê. Em ê niha çi bikin? Ev nake na dimsa hinek bikelê. Ava şîrîn em ê jê derbixin. Belê. Got me ji av nav şîrîn me derxist. Paşî beniyê xwe sucûx yê behîva. Zaten em dixine na em Me vana kingê hazir kiriye we vana? Ji rojek berê ve hazir kiriye. Vana rojekê berê em dişkênin. Got me şikandin dixine nav avê de. Ji bona ku behîv nerm bin. Nerm be û derzî û tayê derbas be. Em derzî dixine weke sucûx ew zaten hûn dibînin. Belê. Ji sona de ava dimsê em ava beniya daha doğrusu em dikelênin. Piçikê ku keliya ava şîrîn çêbû Em ji wê re berine derketinê. Belê. Ev ya naya dimsê ye. Derketinê îlmîk û ard nav av dixin tam wisa dibe hewdel jê re dibêjin vê hewdel. Hewde. Hewdel. Piştî dibe hewde em vaya dixin navê. Piştî ku bû hewdel vana ana van ava şîrîn a. Vêga em wan dikewitênin. Belê. Em berdin navê. Piştî piştî xwe ku me ji nav derxist baya hewdel. Ama hê me îlmik ne berdayê da. Piştî saetek du saete dî em ê çêbikin hezirayê bikin. Dibê hewdel baya digirê. A wisa eynî weke hewdelê a wisa nav de dikin. Wisa. A wisa nav de dikin. Belê her derî digire ne wisa hemû derî digire. Ha. Piştî wê? Piştî wê nakê em dirajînê da em wisa dibin hevira digirin. Daleqînin ne wisa piştî wê. Ez vana şekim. Ama wana jî çê bikin an vira daleqînin. Aha awsa dikin. Bêne wa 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 jî tê de bikin. Vanakê jî awsa Vana şekir Yani yê behîva em yê gîza jî çê dikin da Genelde gundê ma yê yani hana. Li gund çê bin wana çê dikin. Wana çê dikin ama gelek jê bihî yê gîza jî tercîh dikin yê ma Rastîn bihîv care yekê me dibînim. Bihîv xweştir e. Gûz jî xweş e. Careke dij bona ku qinj bikewtin. Ya ê min ê min xweş çênebû nasıl? Ê bi rastî ev kar gelekî zor e û ew jî lazim e, dem jî lazim e. Vêna zanebûn zaf Bi saeta zanebûn û bi saeta dewam dike. Bi dimsê tenê sincuq çêdibe, benî çêdibe, dims çêdibe. Helîl çêdibe. Belê. Basîq çêdibe. Belê. Gelekî tişte ne. Gelek tiş çêdibin. Em vana yek yek çekin. Awana ke yek yek amsa amsa daleqênin. Ji bona bere negihêne. Daleqandin çend ro dibîne? A ji bona daleqandin jî heft heft roj deh roj li gora zuwabûna wa. Heya zuwa bibe ne wisa? Heta zuwa bê. Belê. Yani heft roj deh roj ji bona goz zaten çi destê xwe dêwa belî goz zuwa bûn. Ew xuşo belî ye. A ew belî ye. Belê. Bi rastî karê ku îro me bi hev re kir û me derxist pêşberî wê karekî gelekî zehmet bû. Ev kar karekî demsalî ye, demsala payîz de tê kirin. Amadekariyê zivistanê tê kirin bi vî karê. Û karê ku me îro kir tiriyê ku me ji nav re zanî, me xiste stilê me keland, pê benî çêdibe, sincoq çêdibe, bastex çêdibe, dims çêdibe, gelekî tişt pê çêdibin. Me jî hewl da em vî karê bikin bi hev re. Bi rastî carna me zorê kişand, carna jî me kar bû. Lê ez dikarim bînim ziman karekî têra xwe giran û kedekî mezin tê daye. Temaşevan Necep rastî bi her awayê karekî gelekî zor e. Em jî ketin nav vî karê me jî cerban 18 sê hat lê dem dirêj e ji ber wî yanî tiştê ku em çê dikin vê ku em çê dikin bi tewamê em inkar bû nîşanê we dabû. Em jî ketin navê me jî kedekî da li vê derê bi rastî di vî demsala de li gelekî deveran ev tê ev kar tê kirin û tê de kedekî mezin heye. Me jî hewl da em vî karê bînin pêşberî we heya bernameyek din dema xweş be.